Belê îro em li bajarê Rimêlanê ne, nehê Sibatê ye, şandek ji hikûmeta Sûriya demikî li gel hêzên esayîşê derbasî deverên ku têne naskirin wek xalên niftê, xalên petrolê. Weke tê zanîn ev şandaya Merwan El Elî her wiha cîgirê wî na ji hêla esayîşê ve Siyamed Efrînî ana li vir dicivin, civînek tê li darxistin. Her wiha şandek ji kompaniya petrolê ya Sûriyê jî li vir amade ye da ku xalên petrolê li vir wek xalên Swêdiyê, Rimêlan, her wiha xalên Qereçok û Oda û gelek xalên din ku li wa li çeksaziya wan nas bikin da ku amade bikin ji bo derbasbûna Van xalan di rojên bê de li gorî zanyariyên ku destê me de ku di rojên bê de wê kompaniya Sûriya Petrolê van xala bigire destê xwe da ku vegerîne xebatê ji ber ku li gor ku tê zanîn niha ji van xalan tenê 10 heyanî 20 ji sedî tenê tê bikaranîn. Her wiha hikûmeta Sûriyê diyar kiribû ji bo vegerandina van xalan ji bo xebatê zêdetirî du sal heta sê sala ji war divê heta ku vegerînin xebatê. Her wiha zanyarî destê me hene ku rewşa emnî ya van xalan dîsa wê girêdayî esayîşa Kurd be, wê esayîş van devera birêk bibin. Her wiha ev xalana Ti hêz ji milê Şamê ve wê qet neyê vir, tenê wê endezyar kesên deverê ku li vir kar dikin wê dîsa di van xala de kar bikin. Hinek zanyarî jî dibêjin ku nisbeyek ji van ji van petrolan wê vegere ji bo deverê û her wiha nisbeyek din wê vegere ji bo hikûmeta Şamê.